Rêbaza û Dilovan bi navê Programa Ji Dil em xêrhatina we hêja dikin û çi kesê ku li vê derê amade bûyî û tevde ser sera û ser çava hatin. Dikarê bêjê herdem razayî ne û dikarê bêjê narazin xewa nane. Nemaza kesê ku pîş bi helbestê dike û hay ji weke gotî êş û derdê miletê xwe hebe. Gotineke xwediyê şoreşa fikrî ya kurdî Ehmedê Xanê ez ê spasiya we hemû bikim. Dema dibêjê her çendî kelamê şubhê dur bit, bêqedir dibê dema ku pir bit. Naîmin bi qîmetên cewahir hindî ku di hingivîn de nebe. Rama ji dil rameke civakî ye, piştgirkî ye, hunerî ye û her wiha kêmxwazî ye. Bi rastî me wek kadir û em bêjin grûpa ku li ser vê programê kar dike me biryar da ku em programeke wisa çêkin ku em karibin alîkariya miletê xwe li kampa ê ku pêdiviya wan nake bi alîkariya dervî hebe û wara alîkar bin li gorî qeweta qeweta xwe. Hola Soz li kampê Domîzê a û bi weka gotî Ev dîwana me hate çapkirin camêrê Komela Berekat a û bernamê Ji Dil a herduka ev pirtûka me ji berîka xwe çap kirin a û alîkariya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriyeyê. Helbestvan Rozyar Hemê li bajarê Qamişlo ev pirtûka min ya çaremîn e. Ez vê sawê beza zêrê hûn zanî. Fe çar kitêbê min jî hene. Fe ez dixwazim li va kitêba jî ez çap bikim. Sipas ji bo Komeleya Berekat ya Xêrxwazî, sipas ji bo Programê Ji Dil, sipas ji bo Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya. Ku ev spasiya we dikim ku zane piştevanên nivîskaran e, piştevanên gelekî rewşenbîran e û gelekî kesên pêdivî ve destê alî dirêjkirina destê alîkariyê. Em spasiya programê Ji Dil dikin kaka Azad ji ber ku Bi tir wek bije kontak metaba me û dawî ji bo ku em bikarin xizmeta pênc nivîskarê xwe bikin yê ku ev çalakiya vê şevê ji ber we hatiye lidarxistin. Ji dil.